Mitosa admetayı. Ligor efsaneye ke Samosi admete anje admeta jibbinamala Perseusiye ule Argos'e rahibeya pereska Xudawenda herayı buye. Penci u heş salan karvaşya pereskeye kiriye. Lebeli pişti mirina ertusiye bavê bega maye kuja Argos'e brave. Peykiri Xudawenda xwe hildaye û reviyaya girava Samosê û xwe avêtiye bextêwan. Piştre hinek rêbirên Argosî xwestine ku peykirê herayê jê bidizin û carekî din bibin Argosê. Lêbelê di dema barkirina peykirê de peykirê herayê rê nedaye ku babirkên keştiyê vebin û bi vê rûdanê nîşan daye ku dixwaze li Samosê bimîne. Peykirê navdar a ku bi navê heraya Samosî tên asîn yek ji wan berhema hunera arkaîk a serdama pêşîn e. Samosîyan salê carekê li ser navê hera û admetayê cejnekê pîroz kirine.